ایشev û çîroka dawîn ji çîrokên Kurd û mînîmal pêk tê. Hesenê Metê vê carê berê xwe dide cûreyekî ku zêde di çîroknûsiya Kurdî de nehatiye ceribandin. Li gor taybetiya çîrokên mînîmal, Metê zimanekî refîne, naverokeke bi fikir û ramanan tije, halekî rûd û kêliyekê sade ya jiyanê derxistiye pêş û quncikê fînalan jî vala hiştiye da ku ji aliyê xwendevanan ve bê dagirtin. Helbet Hesenê Metê dest ji temayên xwe yên daîmî bernedaye, lê temayên wek rewşa jin û mêr, edaleta Xwedê, xulqê jinê, halên trajîkomîk ên nivîskariyê, ezebê evîn û jiyanê di nav vê cûreyê de digihîne qonaxeke nû û xaleke din li nivîskariya Kurdî zêde dike. Pirtûka îşev û çîroka dawîn ji aliyê nivîskar û lêkolîner û wergêr Hesenê Metê ve hatiye amadekirin û ji aliyê weşanxaneya peywendê ve jî hatiye çapkirin. Pirtûk ji 96 rûpelan pêk tê. Hesenê Metê di sala 1957 de li Erxeneya Amedê hatiye dinê.